Jinên Minbicê bi boneya bîstemîn salvegera damezrandina pergala hevserokatiyê li Keleha Necim ya dîrokî şahiyek li dar xist. Pîrozbahî di saetên sibehê de dest pê kir û jinan bi çalakiyên hunerî kêfxweşiya xwe ya di vê roja dîrokî de anî ziman. Jinan destnîşan kirin ku beriya heft salan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sîstema hevserokatiyê hate avakirin û bicîhanîn. Em weke jinên Minbicê bi dilekî germ vê rojê pêşwazî dikin. Jinan diyar kirin ku sîstema hevserokatiyê garantiya beşdarbûna jinan di biryargirtin û rêveberiyê de ye. Em vê çalakiyên xwe bi boneya salvegera bîstemîn a hevseroketiya a sîstema hevseroketiya ku ji aliya Rêber Apo hat dayîn û hat terhkirin ji hemû hevalên jin re em pêrûz dikin, hevalên xort re em pêrûz dikin ji ber ku ew sîstem sîstema yekem e ne li asta kanto li Bakur û Rojhilatê Sûrî lê ema li hemû cîhanên sîstema yekem e sîstema hevseroketiyê ku hevalên jin, hevalên xort her dî di cihekî îdarî de, di cihên siyasî de, di cihên Leşkerî de xwedî biryar in, rola xwe dilîzin bi hev re bi hev her tiştî bi hev re beşdar dikin, biryarên bi hev re didin, xwedî biryar in. Qewî ye.